Bi navê Xwedê mezin û dilovan. Ev gund navê wê Erebşe ye, dikeve devera Aliya, dikeve rojava û bakurê Çelaxa bi 10 kîlometre û rojhilat û bakurê Terevspiyê bi 20 kîlometre. Erebşe gundekî gelekî kevnar e di mentiqê de. Kevnariya wî tê xuyakirin mealmê wî ne yanî. Em derek xuta kevnar bê mealmê wê xuya ne û dihêlin yek dizanîn û ev der gelekî kevn e û gelekî hatiye avakirin û xirakirin û girê wê de xuya ye asarê di gur de de navbera me û xuşêniyê de jî tê xuyakirin cihê reza bû mealmê wê ne xuya ye yanî ev ê berî sedê salan e dihê 400 sal e 500 sal e bêhtir e dixuye rez niqeba me û xuşêniyê de hemû rez bûn. Hemû darê reza bûn fêkî bûn û cihê meseratê de bûn. Erebşe çem tê re derbas dibe dibe du beş. Beşek dikeve aliyê rojhilat de û beşek dikeve aliyê rojava de. Yê rojhilat de colê dizîvirî û li ber wî çemî darê fêkî bûn. Her malekê bîstanê wan hebûn, darê xoxa bûn, mişmişa bûn, sêv bûn, behîv bûn. Yani cemê enwaê fêkiyê du wextî dihate çandin. Her yekê ji xwe re diçandin û bêhtir Erebşe meşhûr bû bi darê mişmişa. Yani mişmiş şekî xerîb Erebşe çê dibûn. Şolê cara tarî şolê 80-90 salî hatiye avakirin. Hingî de yani hin bi hin giha 45 mala belkî bêhtir ji 50 malî neşteciyê wêne giha nêzîkê 400 belkî wa devera. Lê îro 37 mal di gund de mane, 160 nefs in. Erebşe dikeve mentiqa xeta deha de zincîra erebî. Erebşe xelkê wêne îro weka gundê deverê îtîmada wan ser ziraetê ye. Genima ce, nîskin, nehkin, kemûna. Yani ev ziraeta li mentiqê tê çandin, kizbera ye, va tişta diçênin û hin ji wana heywanata jî xwî dikin. Îtîbar Erebşe gundekî cihê wî feraha û berzanî wî ne hene. Rehetiya xwîkirina heywanata lê heye. Nû berê elem dihate Erebşe bihariya. Pezê xwe tanîn, helalê xwe tanîn, bi îtîbar qelaçê û berzaniyê gelekî fereh bûn, cihê çêrî me weke zozana bû. Dibêjin şahê hukm dikir li wê mentiqê navê keça wî ne Erebê bû. Ji ber wilo hate naskirin bi Erebşe. Û ez Ehmed Îsa me û silavê min ji we hemû ka re hene.